Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya çarçav de îro em ê li ser cudabûna nerînan li ser lidarxistina şahiyan û nelidarxistina wan biaxivin. Ji ber ku gelek nerînên cuda di vê babetê de hene. Gelek dibêjin di vê rewşa xerab ya ku em tê de dijîn, rewşa peneberiya geleka ji miletê me û rewşa girtiyên di zindana de û rewşa gelek malbatên ku qurbanî dane di vê şoreşa de, Ji ber vê yekê dibêjin gerek ti şehî li dar nekevin heya ev rewşa he bi dawî were. Lê hinekî dî hene dibêjin gerek ev şehî he li dar bikevin û jiyan wek her car berdewam bê. Gelo kîjan nerîn ya dirust e? Bi rastî em nikarin bêjin kîjan nerîn ya dirust e. Ji ber ku her kes nerîna xwe dibîne ew ya dirust. Ji ber Ew nerînê wa ji hundirwê wa, ji derûniya wa derbas dibin heya derdikevine ji derve. Ti kes nikare bêjî xwediyê şehîdekî çima ti şehîya li der naxê. Û ti kes gerek nikaribe bêje yekî ku bixwazê şehiya xwe li der xê çima ti vê şehiyê li dar dixê. Em ê bên ser nimûnek wek nimûneya sersalê û şehiya sersalê. Bi rastî gelek îştexalî û guftûgokirin dihat dema hineka tiştin fêkî yan şîranî dikirî ji bo vê şehiyê. Geleka digo çawa win karin şehiya xwe bikin û geleka digo gerek win vê şehiyê li dar nexin. Hin ji bo vê rewşa ha dibêjin û hin jî ji hin nerînne dî derbasî vê mijarê dibin. Hin dibêjin ev sersal heram e, hin dibêjin em ne bi kêf in, Hinek dibêjin miletê min di rewşek xirab de ye divê em nekin. Bi rastî em dibînin ku nerîna herî durist ew e ku her yekê rêz û hurmetê ji nerîna kesî dî re bigirê û ti kes derbasî azadiya kesayetî ya mirovîn dî nebe. Ji ber ku ev tiştê ha dikeve bin siha azadiya kesayetî û azadiya ramanan. Gava ez bêjime te divê ti vê şehiyê li der nexî, divê ti sersala xwe çê nekî, divê ti cejna xwe pîroz nekî, ez gelekî te têşênim ji ber ku ez azadiya te yî kesayetî binçav dikim. Her wiha kesê ku bêjê divê win bikin şehiyê xwe, divê win kêfê bikin, divê win kesê xwe ji bîr bikin, divê win kulê xwe ji bîr bikin, ew jî bi nerîna min wê şaş bê. Ji ber ku tu nikarî derbasî hundirûyê ti kesî bibî û derûniya wî biguherî. Ji ber ku ti nerîneke te cuda heye. Lê em naxwazin bigihê asta ku hin pev biçin, şer li dar kevê, ji ber ku nerîna min ji ya te cuda ye. Her wiha em naxwazin gelek guftûgokirin li ser va mijarê bi vî rengî çêbibe. Çima? Ji ber ku gava ez mijarê divekim, ev tê wateya ku ez dixwazim nerîna xwe li ser yê dî derbas bikim. Ew kesê nerîna wî ji ya min cuda û ev e ya ku miletan li paş dixe. Em bi hêvî ne çi kesê ku bixwazê şehiya xwe li der bixe, azadiya xwe kesayetî bikar bîne û çawa dixwaze şahiya xwe li dar bixe, bi rengê ku azadiya kesên dî neêşîne bike û her wiha kesê ku naxwaze dengê ve şahiyan bike, di wa şahiya de amade bibe, em bi hêvî ne ku rêz û hurmetê ji wa kesa re bigire ew kesê ku dîlana xwe li dar dixin. Ji ber ku jiyan derbas dibe. Ji ber ku jiyan Ne ya min û te tenê ye, ya her kesî ye.